Piştî du rojan bi ser operasyona hêzên Sûriya Demokratîk de goş hemû pêkhateyên Sûrî pêk tê û pê pêşdegiriya firokeyên hevgirtina navdewletî bi pêş ve diçin û daxwaza wan got başûrî Kobanê ji rêxistina Daişê baqiş bikin û dagobendava Tişrîn jî ji heman rêxistinê bistînin û riya rizgarkirina bajarê Reqayê got wek xaleke sereke ji Daişê re tênasîn rizgar bikin. Hin jê dirên leşkerî ji gundewarê Kobanê da nediyar kirin ku hêzên Sûriya Demokratîk bi pêşdegiriya firokeyên hevgirtina navdewletî derdora 20 kîlometran dûrî bindava Tişrîn e û ew bindav di nav bindavên herî mezin û girîng li Sûriyê ye. Ji aliyê xwe ve berdevkê fermiyê hêzên Sûriya Demokratîk Talal Silo da diyar kirin ku hêzên wan bi pêşdegiriya firokeyên hevgirtina navdewletî deverên nû ji destê Daişê rizgar kirin e. Silo domand go hevgirtina navdewletî li ser navçeyê te kes dike ji ber rizgarkirina wan navçeyan dê rêxistina Daişê ji hev parçe bike û dêriyên pêşdegiriya Daişê jî di navbera Bakurî Helebê û rojhilatê Çemê Feratê go paytexta wan li werê jî bigire û dê pêşketina hêzên Sûriya Demokratîk vî rengî hesanî be û dê bigihêjin armanca xwe go terorê li wê navçeyê bişkînin. Li aliyekî din berdevkê bi navê hêzên Sûriya Demokratîk Şervan Derwîş da zanîn go ji doh ve hêzên wan heft gund û 15 bexçe li başûrê Sirînê ji Daişê rizgar kirine. Derwîş da zanîn go pevçûnên giran di navbera hêzên Sûriya Demokratîk bi pêşdegiriya firokeyên hevgirtina navdewletî û çeteyên Daişê li başûrê Sirînê diqewimin û di wî şerî de hejmareke mezin ji çeteyên Daişê hatine kuştin û dest danîn li ser beşeke mezin ji Çek û Cebelxaneyan. Derwîş domand go Daişê gundê gojêra viyan e tije mayîn kirine li hêzên wan di paqişkirina wan deveran de berdewamin û bi lez bi pêş ve dikevin. Hêjayî gotine ye go berî go hêzên Sûriya Demokratîk dest bi operasyona rizgarkirina bendava Tişrîn bike pêşdegiriyeke mezin ji şervanan anîne Kobanê da go bi lez wan navçeyan û bendava Tişrîn rizgar bikin û Amerîka jî ji aliyê xwe ve berî çend rojan beşeke nû ji Çek û Cebelxaneyan û hejmarek pisporên leşkerî şandin ji hêzên Sûriya Demokratîk re da go armanca wan di demeke nêzîk de pêk were û ji hovîtiya Daişê û hebalbendên wê bi lez xilas bibe.